گرد دلێ من دژوار ئەڤین جەرگ و دلێ من کریە خوین ئەڤین دارێتەمە وڵات حتا مرنێ دێکم خەبات وڵات ڕێکا مە درێژە ئەڤینا مە یا ژمێژە کوشتم bi derdê evînê dête rizgarkim bixwînê ez dê rêjim xwîna delal nê her ezim bûte heval hevalê dil pir evînim bi derdê te har û dînim li cîhanê bû serbestî welat bû çî li bin destî welat bimrim ez nemînim bi vî rengî te nebînim perîşanî li bin desta dêb te bêjim va helbesta welat hatim te bixemlînim ji dijmina te bistînim dê te stînim ji dijminî hindî hebim tu ya minî hindî hebim tu ya minî